Jiyan û Azad xwişk û bira ne, Qamişloyî ne. Di temeneke biçûk de fêrî muzîkê dibin. Jiyan hînbûna piyanoyê hilbijartiye. Bi vê yekê ew hêvî dike ku bikaranîna piyanoyê di muzîka kurdî de zêde bike. Em dixwazin rengek nû têxin muzîka kurdî de. Em dixwazin awazin nû biafirînin di piyano de. Muzîk zimanê cîhanê ye. Em karin pê bigihînin heme cîhanê bê ku em tiştekî biştexilin. Bes wexta ku em lê dixin em karin vî hestê xwe û fikrê xwe bigihînin her kesî. Bavê her du zarokan ji pêşketina zarokên xwe kêfxweş e û piştgiriya wan bi coş dike. Dibêje, mozîk asta zanîn û girêdana zarokan bi çandê re bilind dike. Me dixwest ev jî zarokên me jî di riya hunerê de û helbesta ve û muzîkê de rêkê ji xwe re bistînin. Ew jî jiyana xwe pê wek fêkîkî yanî muzîk di jiyanê de wek fêkîkî ye. Di ber karê xwe dibikin. Rastî wa jî kêfxweş bûn bi muzîkê û pêv hatin girêdan. Ji bo ku hunera xwe pêş bixin, Jiyan û Azad sê rojan di hefteyê de berî didin navendeke fêrkirina muzîkê. Li vê navendê ser destê muzîkjenê Kurd Mihemed Îsmaîl bi rengekî akademîk fêrî muzîkê dibin. Û em amûrên ê gelekî profesyonel em li medreseyê tînin, amûrên muzîkê û em ser ser rêbaza jî em gelekî kar dikin, rêbazê ê nû ê di cîhanê de çêdibin em tînin û em derfetek gelekî mezin em didin şagirta ku ku karibin bi hev re ezif bikin û heme beşê muzîkê nas bikin, heme aliyên muzîkê nas bikin, muzîka xelkê dora me jî nas bikin. Jiyan bi hêvî ye ku rojek were û cihê xwe di orkestra Rojava de bigire û muzîka kurdî ji bo cîhanê bide nasîn. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.